Îbrahîm Yûsif berpirsê stasyona kehrebê li Qamişlo ye. Li hêviya rapora nirxandina ziraran ji aliyê tîmeke çaksaziyê ve. Stasyona veguhezane ya li Qamişlo kehrebê dide bîrên ava vexwarinê, firnên giştî û aşên li Qamişlo. Droneke Tirkiyê bi du êrîşên cuda roja pêncê Cotmehê stasyon armanc girt. Roja pêncşemê dagirkeriya Tirk li vê mihewla me ya di duwê xist û roja înê li vê mihewla me ya yekê xist. Ev mihewle 66 20 in. Îstîtaetê we sih megawat in û ev li Sûrî peyda nabin. Di encama êrîşên Tirkiyê ku di navbera çar heya nehê Cotmeha 2023 de 11 stasyonên elektrîkê li seranserî herêmên Kurdên Sûriyê li rastî êrîşan hatin. Ji bo tekalîfê yên malî bi rastî gelek mezin in, yanî bi sedê milyonê dolaran e û ev perçe ne li Sûriyê hene û ne li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Ji bo mida zemenî heya em bêjin jî ev perçe heyneyên temînkirin em nikarin ti demê diyar kin ji bo serrastkirina û vegerandina van stasyona elektrîkê wek berê. Tîma karê nirxandina ziraran di stasyona Qamişlo de karê xwe qedand. Encam ji bo Brahîm û nêzîkî yek milyon kes ji rûniştvanên navçeya Qamişlo diyar e ku pir xerab e. Stasyon derket dervayî kar. Ev wîzgeha me derket xaricê xidmê. Nema dikarê kehrebê temîn bike ji bajêr re û ji bîrê avê re û ji firnê nan û aş û ev tiştê yanî herî stratîjî ne ji bo milet. Ji çar heya nehê Cotmehê Tirkiyê êrîş bi balafirên şer yên F-16 û bi dronan û bi topan êrîş anîn ser bêtirî 200 xalî li seranserî herêmên Kurdên Sûriyê. Artêşa Tirkiyê binesaziya herêmê ji av, kehrebe, gaz û petrolê bi taybetî armanc girt. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.